Serokê Giştî yê PDK'ê Mesûd Barzanî ku li Cizîra Botan beşdarî sempozyûma Melayê Cizîrî bû, diyar kir Rêber Apo di pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de gavên girîng avêtine û spasiya Rêber Apo kir. Her wiha diyar kir ew amade ne bi her awayî piştgiriyê bidin pêvajoyê. Mesûd Barzanî ji bo beşdariya sempozyûma Melayê Cizîrî serê sibê di deriyê sînorê Xabûrê re derbasî Cizîrê bû. Mesûd Barzanî li deriyê sînor ji aliyê berdevka dem Partiyê Ayşegul Doğan û parlamenterên dem Partiyê ve hat pêşwazîkirin. Piştre ji bo beşdarbûna sempozyûmê Mesûd Barzanî û heyeta dem Partiyê derbasî otela sempozyûm lê tê lidarxistin bûn. Li wir Barzanî axifî û di destpêka axaftina xwe spasiyên xwe pêşkêşî hemû beşdaran kir û piştre ji helbestên Melayê Cizîrî çend rise xwendin. Mesûd Barzanî li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk jî bi kurtî axifî û got, Em spasiyê xwe ji hemû aliyên piştgiriyê didin pêvajoya aştiyê re dikin. Bi taybetî em spasiyê xwe ji Birêz Ocalan û Birêz Serokomar Erdogan re dikin. Her wiha tişta dikeve ser milê me em amade ne alîkariyê bidin.